Gelekî xêr kekê Xurşîd ser. Ez lêbûrinê ji te dixwazim ku me em axirîn bi rastî yanî ne bi destê me bû û dubara lêbûrîn û dîsa ser sera û ser çava ku te vexwendina me erê kir. Ser çavê min gelekî xêr keko. Mamoste Zibêr ez ji bo yî ez ser te dom nekim. Ti hunermendê yekemîn bûyî ê ku te li ser Şêx Meşûq strandî û belkî hîn ez dibêjim roja di dûa ji ezayê bû Strana te di Roj TV de derket li ser Şêxê Şehîda Şêx Meşûq. Ti kehrê ji me re bêjê di wî wextî de hestê te çi bûn, tu di çi rewşê de bûyî, gelo çi hişt ku tu bi vê lezê tu straneke wilo ser vî kesê ha çêkê? Berî her tiştî silav ji bo te û ji bona hemû guhdarên û temaşevanê rûpela te. Te spas dikim ji bona ev êvara ku ji bo bîranîna Şêxê Şehîda Şêxê Nemir Şêx Maşûqê Xezewî ku te vê ev kesayetiyê delal te û vexwendî vê vê reportajê kirî ku menekî bîranînayî bi bîr bînin. Bi rastî ew ew hestê ku tu bêjî hest hestê miletê Kurd her insanekî welatparêz, her insanekî xwedî wijdan û demîr, her kes wek min bû, dengê xwe di riya ew ew wek bêye rife tiştê ku li ser kesatiyê wilo tê gotin, min jî hewl dabû ez dengê xwe bigihînim. Ew ê çaxê Mamoste Ehmed Husênî me peywendî bi hevdu kir helbestvanê Kurd. Mamoste Ehmed peywendî mir kir ku em ji bona şêx me tiştê nivîsandine. Gelo em ê karibin zû bi zû em hazir bikin ku ji mir biçînin wê hazir bibin. Ewî wê çaxê helbesta a Medet Şêxê min Medet ewî amade kir, min awaz da lê heta min ew awaz da min stranek dî jî a Weyla li min ê ya ku dibêje ser mewala nikarim ana giştekî bêjim lê mewalek hezîn Wala wala mamosta te barê xwe giran kir bi xwedê. Me digot em ê tê wê stranê ji me re bêjê Medet Şêxê Medet Vate yeke dî jî te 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 li ser xwe giran kir yanî. Xem nake ez ê bibêjim ser çavê min tişî got bê bîra me ez ê ji ber got ji wê çavê heta ne her munasebat em dibêjin munasebê ê got netewî. Deyca a weyla li min ê ew jî gelek însan got lê guhdarî dikirin li ber heta roja îro jî însanê got li ber Wê stranê rûnê hêsirê wan da dike. Ji ber ku stran xemgîn min jî min ji hestê xwe gotiye. Hestê min ji wek Kurdekî yanî ji bo pirsa te ez het yani di wê çaxê miletê Kurd her kesê xwedî wijdan û demîr çûna Şêmaşûq Xwedê jê razî be yanî derbek gelekî mezin li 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 tevgera miletê Kurd ket, li tevgerê ket ji ber ku ew mirovekî ku gelek insana baweriya xwe pê anîbû. Gelek insana lê guhdarî dikirin, gelek miletê Kurd êdî wek ew ji xwe re wek wek rêbazekî hesab dikirin, wek Li wî guhdarî dikirin, didîtin ku şêxekî bi vê bi vê quweta hanê wek ku ew bi xwe di gotinê xwe de dibêje, dibêje ez ne bi hewcî şehretê me, ez ne bi hewcî gotinê xwe derxînim tê me ku çaxê ewî ji bo netewa xwe êdî fehm kiribû dinya ji ber ku têra xwe jî geriyabû yanî gihaştibû baweriyekê ku êdî Her kes her kes diyanetê dixin xizmeta berjewendiya gelê xwe netewa xwe de ewî jî dixwest wek kesatîk naskirî wek kesatîk xelkê baweriya xwe pê anîbûn bi fikr û ramanê wî anî dixwest bi wan fikr û ramanê xwe miletê xwe şiyar bike. Eger ji xwe te pirsî mêvanê berê min jî kir te got eger îro li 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 meydanê ba gero wê çi hatiba guhertin ya ji wê çi çîzê wê rewşê çawa baya wê rewşê gelekî ji wilo ez texmîn dikim wê baştir baya lê rejîma behs marûf e yanî naskirî ye û çi însanê serê xwe radike ji bo yanî dibînî ku yek deng pê dikeve em wek ku kurd em digim dibêjin dibê filan keso deng pê ketî eger di şehreta hunerî de be di awildarî de be siyasî de be çi rengî de be ku deng pê diket li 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 rejîmê dest datanî ser devê wan. Yanî wê ya ew tune bikirana ya wê hinek ji malbata wan tune bikirana ya wê. Fêrmê wan bigirtana, wê zarokê wan bigirtana, wê tiştek bikirana ku ew kesana bi xwe dibiliyan êdî ji bo ku ew tevger di bin guhevdû keve ku ew ew kesaya nikarin xweşik dengê xwe bigihîne gelê xwe ji ber dudî ku bandora wî heger eger eger şêmaşûq eger ne xeter ba ya li ser dewletê dewletê ma way bi bi seda şêx li li Rojava hene ji bo çi îşê xwe ji kesekî dîne nîne. Şêmaşûk demek xeter bû li ser dewletê ji bo re wê yekê jî ew tune kirin. Ev tenê kafî ye. Belê. Ev tenê bes e ku meriv bû însanekî ne normal bû. Eh. Belê mamosta ka em ev bû 15 sal bi rastî yanî demeke dirêj ka çi tê bîra te ji wa berhemê te yanî hevoknê hevoknê kin jî bin ez bê qey niha kesê li Med Hisênê di dilî de heye bêjê mamoste Zibêr Salih ka wa berhema dîsa em bên bîra xwe. Bi Xwedê ez ê ez ê a weyla li min ê ez ê bibêjim ew ji gotin û awazê min ê dema ji xwe go mamoste Ehmed Husênî ew helbesta a Medet Şêxê min Medet çê kir em çûn em li Roj TV tomar bikin Min got wela kekê Ehmed min got min ev jî çêkir lê nerî got ya veya te tenê bes ji xwe got ji xwe a min nebêje. Erê wilo kêfa wî jî rat got bira hema ev min got na em ê her duya ji min me jî her du hevdûr jî min got ez ê a a a pêşî ez ê a xwe bibêjim ez ê dûr pirçakî ji ya kekê Ehmed jî bêjim. Ê temam. Weyla Li min e weyla li min e Hawar şêxê min Weyla li min e weyla li min e Sedwa xuwa Heyfa şêxa tê xelqadine Hawar şêxê min Heyfa şêxa tê xelqadine Ez çûm Qamişlo li bala çiyayê Hawar şêxê min Ez çûm avayê li bala çiyayê Sedwa xuwaman Dîwana şêxêm ji bo çi valayê Hawar şêxê min Dîwana şêxêm ji bo çi valayê Sedwa xuwaman Çavê şagirda li rêka semayê Hawar şêxê min Çavê me kurda li rêka semayê Sedwa xuwaman Weyla li min e weyla li min e Hawar şêxê min Weyla li min e weyla li min e Sedwa xuwaman Meded şêxê min meded Meded xeznewî meded Meded şêxê min meded Meded xeznewî meded Ew cibbeya te pîroz Meded şêxê min meded Li me nû kiriye Newroz Meded şêxê min meded Ew cibbeya te pîroz Meded şêxê min meded Li me nû kiriye Newroz Meded xeznewî meded Ew cibbeya te pîroz Li me nû kiriye Newroz Meded şêxê meded Meded ez kurban meded meded Li Qamişlo ferman e medet şêxê min medet Li Mahabadê giryan e medet şêxê min medet Li Qamişlo ferman e medet şêxê min medet Mahabadê giryan e medet şêxê min medet Li Hewlêrê tofan e medet şêxê min medet Wî baran li Amed medet şêxê min medet Wî baran li Amed medet şêxê min medet Ew cibbeya te pîroz li me nû kiriye Newroz Medet şêxê min medet medet xezneyî medet medet. Ez gelek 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 spasiya te dikim û deng li dinê bê û saet xweş. Mamosta mamosta pirseke wilo bi kurtahî yanî di baweriya te de ku şêx îro hazir bana wê rewş çi guhertin tê de hebana? Wellahî rewş ew ê ekîd yanî guhertin wê heba lê mixabin tedî em miletê Kurd em levdû guhdarî nakin. Yanî çawa em levdû guhdarî nakin misî kesatîk wek şêx Gerek merceîk baya ji bona ji bona me ke miletê Kurdê Rojava bi taybet em bêjin. Lê bine em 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 bi xwe tedî şêx di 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 salvegera Şehîd Ferhad de dibêje dibêje em tev şirîkê xwîna te ne. Ez dibêjim em jî em jî em tev şirîkê xwîna Şêmaşûq in ji ber wextê ku hat girtin ket destê rejîma Behs de ew ê çaxê Partiya jî û milet jî her kesî jî kêmasî em bêjin ne helbet her kes bi erkê xwe rabû lê ne li gorî bejna şêx. Ne li gorî hêviya. Ha, ne li yanî gerek em li kesatiyê wilo em ji destê xwe bera nedin. Ê lê mixabin ewî xwe fîda kir û wî bi xwe zanîbû jî zanîbû ku ev tişt li pêşiya wî ma her min maqûl kesatî ku wî nizanîbû ku ku rejîm çawa nefretê jê dikin lê ewî xwe fîda kir. Gelek şêxê wek wî jî em vegerin Şêx Şabedîn wisa bû, Şêx Seîd wisa bû her evana şêxê Kurda li kî derê serê xwe rakirine ev ev dijminê me li serî xistine daxistine şêxa dar ve dikin ji bo netewa xwe ji bo xwe ji bo miletê xwe şêx ceman tu hermet û rêz tune jî yanî çiqasî tu nêzîkî Xwedê Teala bijî Ew ji bo xwe, ji bo kesa, ji bo yanî erda xwe, ji bona ku pê li miletê Kurd kin karin şêxa jî bikujin, siyasetmedara jî bikujin, pê zaroka jî kin, kîmyabaran bikin, her tiştî karin di heqê me de bikin. Em tenê miletê Kurd em miletekî musalim in, em miletekî em ji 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 însanetiyê hez dikin, em ferq û cudatiyê naxin navbera xwe û û wek milet ne miletê Tirk, ne ê Faris, ne ê Ereb, ne ê her kes em her kes em dixwazin em tev de bi hevdû re jiyan bikin. Em tev de bi hevdû re biratî ev jiyan insan yanî insan ev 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 erdehanê wek tablok fo yanî fusefusatê gerek her reng tê de hebe rengê kesk û sor û şîn û zer heta ku ev tablo temam bibe. Lê dijminê me wilo nanere. Dijminê me Mixabin, mixabin. Mamosta ez gelek spasiya te dikim ser erêkirina te ji vexwendina me re û tu bimînê di xêr û xweşiyê de û silav. Serçavê min, serçavê me hûn jî bîn di xweşiyê de, bimîn di xêr û xweşiyê de. Hezar rehmet gora nemir Şêx Maşûqê Xeznewî be, şeva bimîn xweş. Û rehmet li miriyê te jî be.